Bismillahirrahmanirrahim. Qısaya Yusuf Peygamber beşaya kemin. Geli hevalan. Dinav qısayan de qısaya heri bi ibret, xoş û watetar ye Yusuf Peygamber'e. Kerem bikin em godari bikin. Yusuf Peygamber he zaruk mu xewnekê ecêb dît. Çawa ji xew rabû bi kelecan çoba bavê xwe jêra got bavo min xewnekê ecîb dîtiye. Bavê Yaqub selama Xwedê lê be got Xwedê xêr binivîse gelo te çi dîtiye? Min gelek merak kir. Yusuf min xewna xwe de dît ku 11 stêrk, roş û hîv ji min re çitine secdê. Yaqub ji vê xewnê fêm kir ku Yusuf ê be pêxember, meqamekê bilind ê nasîbê wî be û hemû malbata wî ê bikevin bin emrê wî. Ji bo vê yekê ji kurê xwe Yusuf re got: Kurê min, nebî tu xewna xwe ji birayên xwe re nebêjî. Ku te ji wan re vê xewnê qal kir, ku ji wan re vê qewlê bêjî, ê ji te re bi dek û hîleyan daf vedin. Ji xwe şeytan jî ji însanê re dijminekî eşkere ye. Dê wisa bike ku hesûdiya birayên te hişyar bike. Yusuf Peygamber bi van gotinên bavê xwe gelek kêfxweş bû û ji bavê xwe re got: Baş e, ez xewna xwe ji tu kesî re nabêjim. Lê mixabin birayên Yusuf bi awayekî vê xewnê sah kirin. Hesûdî kete dilê wan û rik avêtin Yusuf û birayên wî yê ji dê Binyamin. Çûne ba Yusuf û Binyamin ji wan re gotin: Em zaf bihêzin, em ji we zêdetir kêrê bavê xwe tên. Lê bavê me ferq û meylî dike. We digire û ji we zêdetir hes dike. Bavê me dixeletiyeka mezin de ye. Piştî şeytan hesûdiya dilê wan zêdetir kir, çiqas diço zeftir rik davêtin Yusuf û birayê wî Binyamin. Ev deh bira ji bo bavê wan dev ji Yusuf berde û bi wan bigire hatin bahev, bi hev re şewirîn. Hin kesan gotin em Yusuf bikujin, an jî em wê bavêjin ciyekê dûr ku nikar be bizivre. Hinekê din jî gotin em wî nekujin, lê wî bavêjin bîreka kûr ku kerwan wî ji xwe re berin. Bi vê awayî dê ji çavê bavê me dûr bibe. Yê ji çavan dûr dibe, ji dil jî dûr dibe. Em ê jî bi vê awayî bigîjine miradê xwe, ê bavê me zeftir ji me hez bike û dev jê berde. Hemû bira vê fikrê eciban din. Biryar dan ku Yusuf bavêjine bîrê. Planê xwe kirin, bi hev re hatin bahev, bi hev re hatin ba bavê xwe, ji bavê xwe re ji bo bavê xwe bixapînin jê re gotin: Bavo, em ji birayê xwe Yusuf pir hez dikin. Çima di heqê wî de baweriya te bi me tune. Ji bilê xêrxwaziya Yusuf dilê me de tiştekî xirab tune. Yusuf me re bişêne çolê, em ê bi hev re leystokan bileyzin, lê miqate bin û wî parêzin. Yaqub nexwast Yusuf rê bike. Ji şandina wî dilê wî nerehet bû. Ji kurên xwe re got: Ez ditirsim dema hûn ji xwe re bileyzin, hişê we nelbalê be û gur Yusuf xwe. Ez ê jî zêde xemgîn bim. Lawên wî gotin: Em xortin, bihêzin, li ser xwe ne. Dê çawa gur birayê me bixwe? Piştî zêde israr kirin, bav neçar ma û izna Yusuf da. Dema bû sibê, Yusuf destê bavê xwe maçê kir, bi kêf û bi xweşî bi birayê xwe re kete rê. Bi birayê xwe re ço berpas, lê mixabin û 100,000 car mixabin. Di dilê birayên Yusuf de xayîntî hebû. Van birayên bê wîjdan gîştin hev, hêz û fikirên xwe kirine yek û birayên xwe ê ezîz avêtine bin bîrê. Dema wî avêtin bîrê, Xwedê jê re xeber şand û got: Yusuf, mizgînî ji te re, ez te tenê nahîlim. Ez ê te ji vê tarîtiyê, ji vê nexweşiyê û ji vê halê xirab xilas bikim. Dê birayên te hewceyê te bibin, ê werin ba te û tê tiştê anîne serê te ji wan re bibêjî, yê bixesirin, yê zerar bikin ew bixwene.
بله یج به گناهان دک حیله و پلانان بکه اصلاح نابه و ناگ جمرادی خو داویا خاپاندنی خمگینی و پشمانیه سرکفتن جبو مظلوم و قنجایه یوسف جبر قنج و مظلوم بو پشتی زحمتی و کسران لدنیای و الآخرته بسرکت صبراوی قصاوی جبو ما حموه جبو مروفان تف بو درس و عبرت خدای بخاطر یوسف پیغمبر سلام خدا لیبه ما و حمو بندستیان جدست زوردار و خرابان خلاص بکه سرکفتن بده یتیم صلاح الدین ایوبی آمین